Min dixwest îro diya min, diya Ferhad, diya Bermal, diya Xerzan ba wan biya. Tê diha sibehî tiraniya ziman. Ev diya wan e. Niha li gund dijî. Gund e yanî hêj sax e, hêj berxwe dide. Ez gundê Bilîsê me, Tasuh dibêjinê. Wî dönemê de gund neşewitandî gundî halê xwe de bîn. Tabî kî zor destiyê dewletê hebîn dîsa wî sürecê de jî qurucatî qurucîtî derket. Gotê gote gundiyan yanî got yan te bine qurucî yan te hîn ji gund derkevin. Çend salekê wisa dest pê kir yanî gundiyan ber xwe da. Xebatê xwe re, aboriyê xwe re, bi zarokê xwe re, mala xwe re bîn. Piştî wî nehwet çarê de gund şewitandin yanî. Nema hêj gund neşewitandî me pkk nas dikir. Me rêxistinên malbatekî yanî welatseverên malbatê de bîn. Mamê min birayê me û Stenbol bîn. Mamê min Birhan dibêjinê. Mamê min Stenbol bî. Tu çû gund, hate gund, gund hate Stenbol. Hema wî 89ê de, 88ê de wî arayê de wî rêxistin nas dikir. Pkk nas dikir. Heta carekî çûbî Tetwan, hevalê Mizgîn. Çûbî dîtina hevalê Mizgîn, çûbî Tetwan li wê heval nas dikirin. Hevalê Birhan, hevalê Mizgîn hev dîtibîn. Hev çûbî dîtina wî, çûbî naskirina wî. Lê hema em zarok bîn ji me re nedigotin zanî, ji me re nedigot. Hevalê Birhan hevalekî ji diya min re, malbatê re hevalekî pir xweş bî. Yanî wextekî fewdaliya memleket, fewdaliya gundan tu dizanî sadece ê mêrê nebî se jinê, ê malbatê bî, ê yanî fewdalî zehf bî a çê jinê de. A çê jinê de, a çê qîzan de, a çê rêxistinê de. Hevalê Birhan bêdeng bî. Dengê xwe tu ca nedikir. Ji birayê min û zarê diya min malbatê hez dikir, ji gundiyan hez dikir. Xêra wê tune bî, şerê wê tune bî, kesê re dengê xwe nedikir. Rabîn rûniştina wî, tevlêbûna wî anegorê yanî hava yanî bi rêxistin nas dikir. Bi rêxistin nas dikir. Agahiya wî rêxistinê hebî. Rêxistinê nas dikir hevalê Birhan. Hevalê Birhan hê jî dema nas nekirî jî bavê min jî nêv dabî, ew jî nêv dabî, wan jî nas dikir. Zaten malbat nêv dabî, xezûrê min bî, bavê min bî, eqrebayê hev in nêv dabî. Hevalê Birhan, hevalê Sidîq hane liha gund rêxistin nas kirin, hane liha nehwê diyekê de sisiyê Êlûnê de ji Stenbol. Hevalê Birhan, hevalê Sidîq hev re tevlî, Sidîq ev li ba Urtê de ne, hev re tevlîbûn kirin. Wextê hevalê Birhan tevlîbûn kir, gund yanî gund xweş nebî, çima xweş nebî, gund şewitî. Diya min zarê wî hebîn, zarê wî piçû bîn. Birayê min yatilî dixwend û xolê de bî. Birayê min û tiyê min hev re hîzan dixwendin. Maşallah yatilî olarak hev re hîzan dixwendin. Her sê kura pê hev in. Hevalê Birhan ew hane Stenbol, ji Stenbol de gund rêxistin nas kirin hane Stenbol. Hevalê Birhan wexta rêxistin nas kir, pê rêxistinê de çû li memleket bî, liha bî, tevlêbûn kir. Zarê bavê min, mala bavê min temamen bîne bi aliyê rêxistinê, pişiyê de jî nas dikirin yanê. Hevalê Birhan, hevalê Sidîq nehwê di yekê de liha tevlêbûne, sisiyê Êlûnê de, nehwê di yekê de sala E nehwê di yekê de bû, liha Stenbol tevlî bûne. Tevlî bûn qatilim kirine. Hevalê maşallah jî piştê wan nehwê dudiyê de tevlî bûn kiriye. Ew jî kurmamê wan e. Ew jî kurmamê wan e. Piştê wî birayê min zaten hîzan yatilî dixwend. 5 salan 6 salan hîzan yatilî xwend. Dema diçû meytebê dihat hêj kê gundiyan re wisa zarokê gundiyan diçûn dihatin. Nûca birayê min piçû bî. Birayê min dema pere didanê carekî tête bîra min, apê min Birhan pere dayê kî bişine meytebê jê re lazim bi. Ew pere nexwar bî. Ew pere dabî du toqan. Toqa yek ji me pembe bî, wiha serê pembe bî şiklê perperokê serê bî. Ê yê ji me jî hişîn bî. Min ji hîzan havîn bî û xol dibî tadîl hate gund. Toqê ji min ranîbî, yê ji bermalê ranîbî. Piçû jî bî, yanî wisa yaşê xwe mezin jî nebî. Hema hê ji wî çaxê jî deyer dida, deyer dida jinê, deyer dida, yanî dizaniya. Zanîna wî de bi tu ca dengê xwe nedikir. Qêra yanî çanê mêrekî, çanê bi jinan re, çanê diya xwe re, çanê malbatê re, yanî çanê derve re hindê mêr dibêjin wisa nebî yanî. Her zeman arîkariya jinê de bî, nê ba jinê bî. Ba însanetiyê bî. Piçû jî bî dîsa zarotiya wî xweş bû yanî. Fikrê de mamelê de zarotiya wî xweş bû. Her dem li ba me bî, ba min bî, ba bermalê bî, piçû bî. Wextê gund şewitî hone li Hakînê hevalê Ferhat dixebitiya wî çaxê aborî, Xerzan dixebitiya. Bermal mal ve bî, bermal mal ve arîkariya diya min dikir. Hevalê bermal pê hevalê Birhan ve yanî ê ser hildana jinê nê me de jin biçe hevala bermal ber xwe da. Tu ca malbatê sê zarê diya min çûne, Birhan çûye û ev hevalê liha hemî jî malbatê kesê nexwestiye negotike bila vegere. Çimkî rûyekî bi şerefê însanetî ye. Sadece tu nê malbatê me de dizanî ya dibêjin ya li zarê me neçin, zarê me winda nebin, zarê me xira nebin, diya min tu ca îradekê wisa nedanîşî. Yanî nego zarê min çûye bila vegere bila bê. Bila bi îradê de nebe, bila bi rêxistinê de nebe. Xwe birê me tevlîbûn jî kirîna, ê çûyîna jî em jî eyn pê wan de bîne, em wan re bîne. Li hema heyata Bermal, heyata Ferhat, heyata Xerzan, ê van gencê li hevê çûyîna. Hemî jî gelê Kurd çankî bî ew jî malbateke wisa bîn. Zordestî bî. Bin zordestiyê de bîn. Açiyê dewletê de mala bavê min zehf kêşana. Hele xaniyê xwe li ha Stenbol çêkirin. Zaten salê carê binê nevê deriyê wan dişkest. Salê carê binê nevê deriyê wan dişkest. Tavê ne ser xaniyê wan, tavê ne ser mala wan. Hinde wan re jî gir bîme, wan re jî rabîme jî û xwehbirê min in jî. Diya wan heye wê diya wan gund keşke niha diya wan bawa wan biya. Keşke niha diya wan yanî em awha li wê bîna me binê darê binê sêvê diya min gund ber xwe dide bêje bez riya zarê xwe de ber xwe bide. Hê jî gunde diya min bavê min jî diya min jî yanî mana wan ê gund ji bo yê zarê wan in. Em xwe hibirê hev jî bîn lê havaltiyek havaltiya me hev re hebû. Ferhat însanekî zaf cuda bî yanî cuda bîna wî tevlîbûna wî jinê re malê re. Bermal jî wisa bî. Bermal digote jinê wî çaxê jî yanê heqareta mêrê qebûl nedikir. Zulma mêrê, heqareta mêrê yanê malbatî biya, ê derve biya, ê nê malê de biya. Nexweşî qebûl nedikir yanê nedixwest nexweşî çêbiya. Rûya pê de çûyîna bedelê dayîna giran e. Ji dayikan re giran tê. Ediya wan nînim lê hema bi roja wan, heyata wan, kesîratiya wan bi çankî kurd bîn, çankî xirab bîn, çankî ha ne liha kesîratiya wan pir zor bî. Malbatê pir zor ê kêşa hem çê dewletê de hem de ji gundê xwe derketin ha ne liha. Dema wextê ha ne liha jî Ferhat Rehetî nedî. O çi dewletê de rehetî nedî. Zor serê hebû nêv karê xwe de bî eynî karê partiyê de bî. Nehwê di nehê de binçav kirin. Neh mehan ma cezaevê de depremê de depremê de cezaevê de bî Îmraniyê cezaevê de bî. Wexta derket hevalê Ferhat êdî nekarî mihelê çevrê dewletê rehetî nedayê mala xwe nerûnişt. Mala xwe nerûnişt. Wextê mala xwe nerûnişt hat salekî ma mala min. Dema derket çû 2000ê de bî. 2000ê de bî bazaran bî liha bî ba me bî. Rojekî ji derve hat hevalekî jin vê re bî. Hevalekî jin vê re bî du rojan sê rojan û hevalê jin ma malê. Lema me nedizanî kî ye. Hevalekî xweş bî. Wexta Ewropayê hevalê Sakîne şehîd kirin. Birayê min telefon da got xwe min te nas kir e wila min got min nas kir min got çawa rojê te negote min. Sal çend be ez nizanim. Lê dema hevalê Sakîne derbazê Ewropayê bî ew birayê min hev re hatin hane malê. Wextê hane malê hema min wî çaxê nas nekir yanî min wî çaxê nedizaniya. Heta çaxê şehîd bî birayê min Got min got xwe min te nas kir têkiliya me em re bî got xwe min te nas kir min got ewla min nas kir min got xwe ez ê min rojê nas kirî bûya. Şa piştê hevala Sakîne şeş mehan birê min suîqaza wan jî Rojava de çêdibe. Qamişloyê Rojava de suîqaza wan jî çêdibe û jî li wê şehîd dibe. 2013 de sek meha heştan de. Hevala wî salê de Hevalê Ristem Cûdî bî, Xebat Dêrik bî, ew bî dema wisa pê hev pê hev heval şehîd kirin. Ew jî wî suîqazê de yanî wî surecê de Qamişloyê şehîd dibe. Eyda Remezanê bî. Şeva êvara eyda Remezanê bî, roja me yê eyde ye. Telefon kî nas dikir yanê mesaja eydê ji wan re şandibî, hevalekî xweş bî. Çûbî jî lê dîsa se malbatê bandora wî hebî. Çimkî rêxistina wî hebî. Rêxistin dizaniya. Ji me re telefon mesaj me re şand, gejna me pîroz kir. Eyn wî şevê şevê avêtibîne sewan şehîd kiribîn. Êdî me dengê wî seh nekir yanê me tazî fermî jî parve kirin. Me taziya wî danî. Taziya wî û hevalan hev re danîn. Astengê zehf ser jinê hebîn. Astengê mezin ser jinê hebîn. Hevala Bermal ev vî dikarim bêjim. Dema wextê gund şewite zarê diya me gund tînin têne liha. Nehwît çarê de hatin heta nehwît şeşê de amaca wî ew bî ew zar û sepê xwe bi ser kinin û kurê derkeve. Zaten hêj gund gotibî em ê derkevîn. Gund gotibî ez ê biçim. Kî gund şewitî bi zar û xwe kirin zar û anî liha. Bi hatina zaran re liha nehwît şeşê de derket. Hevalê Bermal hevalekî jin bî. Derketina wî ji me re xweşî bî nexweşî bî. Nezanîna ser jinê hebî. Tevlîbûna wî şewata gund, hatina Stenbol, liha bi zordestiya ser jinê, hevalê jin didane mêr yanê qîzê xwe didane mêr şaş qîzan pirs nedikirin. Nedigotine qîzan ku em ê deyne mêr. Mejiyekî wiha serê însanê de hebî. Digot qîz mêr neken, nezewicin, tê mîne guneh, mîne nexwêkirî. Bermalê ew qebûl nedikir. Bavê min got ku em te dene mêr, bermalê qebûl nekir, nexwest. Tê hana xwestina wî, ew jî nedixwest. Şeva hana xwestina wî, wî şevê re wî Derket Çûtiyayê. Ew rojê hatine xwestina wî, a wî rojê ji mal de derket. Got ez naxwazim mêr kem, naxwazim zewicim, naxwazim bikevime bin bandora mêrekî, mal de rûnim. Xweza yanî xweza jinê ev nîne. Astengiya se jinê qebûl nedikir. Heqareta se jinê qebûl nedikir. Ne mala bavê min de, bi gund de jî dema yekî jinan re Tiştekî gotin jinan zaf zora wî diçû. Zarokatiya xwe de jî, bi malê de jî, bi xebatê de jî her zeman jî yanê îşa keta pîşiyê, karê keta pîşiya wî karê wî. Digot ez ê karê xwe bikem, xilas kem, biqedînim. Yanê havalekî xwezaya wî wisa bî. Karê me biqede, nemîn me paş de. Ez ê pêş de biçim, ez nemîn me paş de. Heta gund hate liha, gir bî hate liha. Liha wextê têne xwestina wî qebûl nekir. Ji mal ve derket çû. Dema zarê me Kurdan gerçekte zarê me Kurdan heke tiştê baş bikin, êkî bi bileyê wî bi tiştê baş bikin zarê bavê xwe ne. Dema yekî xwestina xwe kir çi açê de bi bila wî bi dema zarokekî xwestina xwe kir bavê baş nedî ew bav dibêje wela ev ê diya xwe ye. Bêje ev zaroka diya xwe ye yanî. Çi bi kêfa bavê ne rêve naçe. Çi kêfa malbate rêve neçe, kêfa xwe rêve biçe. Daxwaziya xwe rêve biçe. Daxwaziya xwe bike malbat bêje ev zarok baş nîne. Ema êkî bermal wî rûyê de ew xwestin qebûl nekir bermal wî li rûyê de çû. Xwestina hemî jinê mêrkirina hemî jinê xweş nîne. Îro hezaran jinê me hene, hezaran qîzê me hene. Mal de çi dikêjin şa nabêjin. Kes jî dengê wan seh nake. Bermalê ew qebûl nekir. Bermalê ew bi heqareta û hîstorî qebûl nekir. Ew xwestin qebûl nekir. Bermal rabî derket çû. Yanî xwestina wî hebî biçûwa ew zewac jî kete nêvê, ew xwestin jî kete nêvê rabî şêdî nema malê. Derket çû. Hevalê Xerzan hevalekî wisa bî. Min goya hevalê Ferhat şerê wî qêra wî tune bî. Hevalê Xerzan yanê xwezaya wî tu car çi dengê wî kesê re nebî. Her zeman kena wî, her zeman hezkirina wî. Heval hane gund hevalê Xerzan neh salî bî. Bêjnê hevalê Berhem qumtan bî. Hevalê Xerzan hê ji gund çû. Got ez ê biçim. Got ez ê biçim şevê didiyan çûbîm bo bî bo hevalan. Hevalê Berhem hingî tanî malê got tediya min got dayê got ez ê çendê xwe pişkem yan hevalê Xerzan pişkem. Got bila ba te bi kengî xwest kengî gir bî kengî hat. Hevalê Xerzan hate liha hevalê Xerzan piçû bî pîrka min dopîra min çû got wê alîkariya wî dikir. Çente dişuştin wextekî mesela bahûl ya de tiştê wisa tune bîn çentê gundan hebîn tûr hebîn ciwal hebîn. Pîrka min dida hevalê Xerzan digot ji min re bibe ciwê bibe ciwê ez ê bêm. Xerzan alîkariya diya min dikir alîkariya pîrka min dikir. Hevalê Birhan rojekê hat. Hevalê Xerzan dîsa çente pişt kiribîn tê çûwa se avê. Tê çûwa cûwê. Hevalê Birhan avê tê guhê wî girt. Tê henek kir. Got tu çi karê jinan dikî? Zarok bî, tam mezin jî nebî, çar pênc salê tiştekî wisa bî. Got dapîr bişte min got ez ê bikim. Yo got karê jinan e, karê mêran nîne. Got wela dapîr bişte min got ez ê bikim. Bir çente xwe danî avê hat Birhan pê henek dikir. Hevalê Birhan pê henek dikir vera mamê min. Wî çaxê jî yanê zarotiya xwe de heta girbî heta rabî havaltiya jinê. Tu ca ba mêra nebî. Her zeman bandora wî havaltiya wî ba jinê bî. Mêr dizaniya, mêr qebûl nedikir, fewdaliya mêrê qebûl nedikir. Ne wî qebûl dikir ne Ferhat qebûl dikir bi jinê re. Tu çûwa mihelê, çûwa cihekê, çûwa derekê yanê dema te behsa tu biçî îro jî biçî behsa Kî jî hevalê bike, hevalê jin. Mêr jî jin jî yanî hevalê xerzan kesekî gazindekî jê ke tune ne xerzan ne ferhat yanî mêraniya wan de birhan ne wayekî miro geleke miro ser rastikê fikire. Tevlêbîna wan bi ji rêxistinê re bi gund de bi derve. Malbatê re ê diçine li wê ê mîne li ha cuda ne. Cudabîna wan heye. Hevalê Xerzan wisa bî. Hevalê Xerzan zaro û ew jî aboriyê de dixebitiya, tekstîlê de dixebitiya. Wexta çûye li wê jî tekstîlê de xebitiye. Nêv hevalan cilê hevalan dirûye. Tekstîlê de xebitiye heta raportaja wî jî heye yanê. Cilê hevalan didirû. Bêjinê te Stenbol çi dikir? Bêje tekstîlê de dixebitî ma. Çûna Xerzan dema Xerzan kê tê biçe. Roja dayikan dibêjine tirkî bêjine analer günü ya. Tu rabêj diya min re fitûrê hazir dike. Heta ez şaş nebim çi gulekî jî jê re tîne. Gulekî jî dertê bêjî îro roja dayikan e. Gula wî jî dertê fitûra xwe taştiya xwe ya sibê dixwan, xwarina xwe ya sibê dixwan. Heta êvarê mînte ve re jî hez dike. Wisa yanê hezkirina dayika wî ê jinê cudabîna wî hebî balê. Dema diya min behs Dike yanê xwazî diya me biya diya wan li ha rojekê bîne misafirê diya wî diya wî behsa wan ke ez kêm behsa wan dikim. Xweza dayikekê zarokekê re diha cuda ye. Belkî xwehibiratî ferqlî ye. Çima ferqlî ye? Hindê tişt belkî têne bîra mirov hindê nayêne bîra mirov. Hema her tiştê tête bîra dayikê. Her tiştê tête bîra dayikê. Xerzan jî wî rojê çû wisa çû. 2007 de bî çû. Hemî jî ev tevlîbînê ha hemî jî Stenbol çûne. Kes memleket neçû. Memleket gund rêxistin nas kirin. Mesela heştê nehê de me gerîla gundî. Heştê nehê de me dî em zarok bîn te hatin tu çûn em çûne çiyê pincaran me didîtin. Heştê nehê de piştî wî nehwê diyekê de nehwê dudiyê de dewamî gund hebîn yanî. Ewî sürecê de zaten piçûnayê xwe de malbatekî Yanî xwe nas dikirin, kurdbîna xwe, heqareta se wan a çiyê dewletê de, a çiyê yanî kî bêjine wan bila zimanê we tune be, bila kîmlikê we tune be, bila hûn tune bin, malbatê xwe nas dikir. Gund nas kirin, gund şewitandin hane li ha, dîsa ji fikra xwe nebîn, dîsa ji rûya xwe nebîn, dîsa pê fikra xwe de bîn, pê rûya xwe de bîn. Lib lib tevlêbûn kirin, wî tevlêbûnê hevalê Xerzan jî eynê li ha tevlêbûn kir. 2007 an de çûye, piştî 2007 heta hevalê Riza re şehîd dibe. Qendîlê hevalê Riza Altu ereba wî de şehîd dibe. Hevalê Ferhat dema diçe, wextê diçe hêj li bavanê Hanikê Xerzan nêv de nebe. Ê mayî şehadetê çend libê gundiyan hene. Ê Maşallah he, ê Mehmed Sidîq he, ê Bermalê û Hediye Qerebaş dibêjinê ê wî ye. Dibêjinê Sozdar. Ew jî qîza me ta min e. Ew jî wan re bî. Gundî ne, bêjnê Hekîm heye, Hekîm Qulaç. Ew jî wan re bî şehadeta wî. Hemî hevalê Ferhat pê gera lêkolîn kir şehadetê wan derêxist. Şehadetê wan birayê min Ferhat derêxistin yanê. Ka kû şehîd bîne, kû şehîd nebîne. Li hema malesef hêja û temam nekirî pê hevalê Birhan digera. Dijmin Nehişt xwez temam kira. Dijmin nehişt temam kira. Hevalê Ferhat şehîd dibe. Serokatî dibêje ya şehîd yanî bêje ez malbatê şehîdan bêje deyndarê şehîdan im. Bedelê wî giran e. Bedelê wî tu çiqa bêjî giran e. Lê hema însanê fêm bikin fêm nekin. Rûyekî rûspî ye. Rûyekî bi şerefê ye. Ev heqa malbat hene. Heqa malbat hene eynî malbatê mîna me. Çar dane, pênc dane. Tu dibînî heval ha pênc şeş lib hevalê şehîd hene. Ji bo wê mala xwe tenê neçûne. Ya de ji bo wê kêmasiya xwe neçûne. Ya de ji bo wê nekarîne yan nezewicin yan nexebitin ji bo wê tiştê wisa neçûne. Ji bo wê heqaretekî, ji bo wê bindestiyê. Mafê wan, kîmlika wan, axa wan, heqareta ser jinê, heqareta ser malbatê, ev qurucî sîstemê derê xistin, gundê wan hane şewitandin. Wan heqaretan ev bedel hane dan. Heke îro gelê Kurd metrepolan de jî ê bêje ez Kurd im Kurd nînim ferq nake. Metrepolan de rûniştiye nanekî dixwe dîsa saya wan de ne. Lê kes xwe neparêze, kes nebêje ez serê xwe dikarim dewletê re bijîm. Ew najî. Dewlet roja kevte tengasiyê, roja tê bêjî were ba min. Lê hema roja dewlet xwe bibîne yek Kurdî jî nas nake. Kî bedel bide kî nede. Kî ba wî bi kî ba wî nebe. Dewlet wan Kurdan nas nake. Mafê Kurdan nade tê, kîmlika wî nade tê. Eva 52 sal bî ji bo yê şerê, ji bo yê axa xwe, ji bo yê zimanê xwe ser sîlehê ber xwe dan. Wî berxwedanê îro eva salek e. Sîleha xwe jî serokatiyê gazî rêxistina xwe kir. Sîleh jî danîn, sîleh jî şewitandin. Em bi gelê xwe, serokê xwe zaten bawer în. Min goya diya min ev zaro bi tuneyê de, bi heyê de, xweşiyê de, nexweşiyê de. Zarotî zaten diya min mêr kir bî malbat, bî zarok. Heta ev zaro jî anîne dinyayê gir kirin, evan zaran heqaret dî, rabîn tevlêbûn kirin. Serokatiyê re jî ji gelê Kurd re wisa kir. Dîroka Kurdan heye, dirêj e. Serhildanê wan jî hebîne, serlêdanê wan. Duh pêr panelê hebî, em çûne wî panelê behsa geliyê Zîlan kirin. Hema heta serokatiyê navê Kurdê pkk, kuruluşa pkk neçêbî, navê geliyê Zîlan jî îro hinde me nedizaniya. Serokatî ji gelê Kurd re ew kiriye. Gelê Kurd vî bizane, destê serok sevî aşîtiyê. Dayikê aşîtiyê jî, dayikê şehîdan jî û gelê Kurd jî hemî jî baweriya wan wan heye. Gelekî hebî jî. Baweriya me ê pê tunun e heta îro û me gavekî bi germ ber aşîtiyê ve ê dewletê nediye. Ê dewletê me nediye. Em nêvan karan danîn, nêvan xebatan danîn, em diçîn, em tên. Vî sürecê de Vî sürecê de, vî dönemê de geleke her kesê destê xwe ji bo wê barişê ber xwe bide. Nebêjî wê ez Kurd kî bi bila ew bi, nebêjî wê ez bo partiyê yanî bo dewletê tu se min venoyê tiştekî wisa tune. Ha ev jî heye em tevlê aboriya tu kesê nabîn. Em nabêjin bila zarê malbatan bimirin, em nabêjin bila zarê wan xirab be. Lê hema ev Kurdê mal de rûniştîna înan dewlet wan naparêze. Bila gelê Kurd biteyê, gelê Kurd se serokatiyê bi, se ya xwe nas ke. Gelê Kurd xwe nas ke. Kes ji bo wê kesê dibêjim ya îro Malê xwe danin, malê wan hene, malbatê wan hene, tiştê wan hene. Malê kesê em jê naxwazîn. Em vî dibêjîn bila xwe nas kin. Ji bo wê barişê tiştekî bikin, bo wê barişê gavekê bavêjin, ji bo wê barişê baweriya me me bi xwe tê. Bila baweriyekî wisa wan bê, bêjin em hene, em mafê xwe dixwazîn. Hemî gelê Kurd bi te yê ca dewlet jî bibîne mafê wan de te wan. Mafê wan de te wan, axa wan de te wan, kîmlikê wan de te wan. Ez îro ji mal ve derdikevim, diçim, dizivirim, têm ez saya serokatiyê de, saya Kurdinbînê de, saya van şehîdan de, saya şehîdê gelê Kurd de xwe nas dikim. Ez îro rehetî mal ve derdikevim, diçim, têm. Hema hêj gelê me nikare mal ve, malbatê me nikare mal ve derkeve lê Bêjî rehetiya me heye, em rûnîn, dewlet tevlî me nebe, tuna bişa her mafê me daye me, tiştekî wisa tunune. Çankî tunune dema bête kuştina kurdî, nabêje ev qurucî ye wê bo me, ev re'yê xwe dete me, yan jî ev nêv PKK de nîne, yan nêv mitîngê de nîne, nêv deran de nîne. Dema niha te kêfa wî kî bitê lê de bikuje. Gelekê gelê Kurd vî bibîne, ba hev be, kêleka hev be. Baweriya me bi gelê Kurd tê, baweriya me me bi xwe tê. Hema baweriya me îro de vî sürecê de va 50 sal e şer çêdibe, êdî em şer naxwazin, em bêjin sîlehê ne, bi qelemê, bi nivîsê, semasê. Heqê mafê însanan çi ye? Mafê xwendinê heye, mafê rabînê. Yanî mafê însanetkî çi ye me kurdan jî ew ji xwe re divê. Ji bo kurdan gele û bête kirin. Bo serokatkî jî destê serokatkî bête xurt kirin. Dewleta Tirkan konferans çêkirin Amerîka hatibû Tirkiyeyê. Awa jî leyîska ser kurdan e. Rojava da bêje bila nebite tu. Baş yanî Îranê de îro şerekî giran heye. Ewî şerê jî ser Kurdan yanî dete meşandin. Meşa wî jî bêje ez ê dîsa yanî bila Kurd tune be. Ne Rojava de, ne Tirkiyeyê de, ne Başûr de, ne Bakur de bila Kurd tune be. Mafê Kurdê tune be. Geleke gelê Kurd hemî vî bibîne. Îran jî çi ye, Rûsya jî çi ye, Îsraîl jî çi ye, Amerîka jî çi ye, Tirkiye jî çi ye. Em vî bibînin yanî. Em vî nebînîn. Em pêş de naçin lê hema dîsan barişe dixwazîn. Dîsan barişe dixwazîn ji bo barişê, ji bo serokatiyê, ji bo hemî tiştê jî, ji bo xwe bi xwe jî. Serok ji bo xwe, Abdullah Öcalan ji bo xwe tiştekî naxwaze. Va 27 sal ew ê cezaevê de. Wî 27 salê dîsa ji bo xwe nîne, ji bo însanê Kurd e, ji bo gelê Kurd e. Ji bo wan dixwaze. Dijî me ev bedel dane. Miriyê de nîşiya van însanan. Evan însanan heqaret qebûl nekiriye. Wan canê xwe dane, bedelê xwe dane û bedel winda nebin. Serokatî zaten serokatî azad nebe zaten em azad nînîn. Eva yanê rastiya me ye. Mafê wî nedenê, ji cezaevê nederkeve, neyte semasê, ji bo kurd barişê, ji bo barişê nederkeve. Mafê wî nebe. Ew özgür nebe zaten em özgür nabin barış naçêbe. Barış naçêbe. Mafê wî azadiya wî yanî şert e. Tiştekî mirov bixwaze mirov laval kesêke nîne mafê wî ye. Mafê wî ye yanî mafê barişê ye mafê gelê Kurd e yanî. Ew şert e yanî. Xwestina me be, xwestina dinyayê be, xwestina wî be, Ewropayê be, ê hemiyan be, ê kî jî be yanî bi se mase serokatî derkeve, se mase barişê bike. Yanî se mase karê xwe, qelema xwe pêk bîne. Yanî ev jî mafê Abdullah Öcalan e, mafê serokatiyê ye. Ew jî derkeve bi se mase rûne mafê xwe bixwaze yanî. Jê re şert e yanî.